Navê min Feyziya ye. Paş navê min Qoleqan e. Ez zemanê ku ez bavê wan re zewicîm ez pir zarok bû. Bavê me tune bû. Diya me mêr kiribû û feqîriya dinyayê bû, perîşanî hebû. Rabû diya min malê me anî hat mala kalê min xwarin, bavê diya min. Û piştî wê dan mêr li me xistin, berî me dan, em jî çûn me bi diya xwe girt. Diya min jî mêrê feqîr bû, pir feqîr bû, extiyar bû jî, feqîr bû jî. Zarokê mêrik tune bû. Wê biribû çûbû dêmekî û anî em çar xwişk bûn. Birayê me tune bû. Çar xwişk û birê me çê nebibûn li ba diya bavê min. Em hatin wê derê em bi sorka ketin. Piştî em çûn ba diya xwe diya me da mêr hêna. Em bi sorka ketin xwişkeka me mir. Em man sê heb. Em sê xwişk man. Ev sê xwişk jî em her sê jî hatin me xwe bi diya xwe girt. Ev paşê ava dinêka ava ortê ku yekî got wele ez ê wê bim ji xwe xwey kim. Yekî wê bir çû. Got zarokê min tune ez ê bim herim ji xwe xwey kim. Wê bir çû. Hebû çend meh bû sal bû bi sorka ket. Got wele ez şîr û mas dixwaze qeweta min tune, şîrê min tune, masê min tune. Got gunê dikeve sikê min werin wê. Çû diya min wê anî. Ev xwişka me ya biçûk mir em her sê man ji derdê dinyayê re. Em ji derdê dinyayê re man. Îja li dû re ev xwişka min a ku ez bêm ba mêrik bû. Kurê me tê hat wê bir. Kurê me tê hat wê bir çû me tam got gotiye çavê min kor bûne her du çav jî pirî ez ji kerbê wan digirîm filan bêvan. Tê herî zarokê birayê min yekî bînî. Dême ez piçkî mezin bûm diya min mine şiyan, pişka min a ortê şiyan, eva biçûk jî em li balê man. Ez û a biçûk li balê man. Çend salkê qediyayê ne Xwedê qeder kir wî hevalê xwe ra zewicîm. Ev heval jî pir perîşanî dîtibû. Diya wî tune bû, bavî berî dabûyê, li şixwal kuça bû, li ser tenûra bû. Rokî min dî ji me got, Were em herin malekî, her yekî bira nava hev de her yekî arman bidin, savar bidin, tişt miştê wisa min got qet han. Tiştê wisa ne ez têm ne ez diçim. Tu mêrî here ji xwe bişixule û wî tiştê hanê bike. Îşê min çi tiştê wisa ye. Welhasir em neçûm. Em neçûm ew Me xaniyê mala Şêx terbande. Me xaniyê wan terban wele Şêx demekî şiyandibû gotibû bira were bira anê îşiyê. Çûbû wele çû torba arvan anîbû genim biribû dabiyê me hera aşê bihêre. Ew wisa yanû birçî bûn. Ji ber wî xatirî rokî em hatin ev lawkê min ê hefsê li destê min bû. Van zaroka pênc heft sebî jî me bi vî halî perîşanî anî. Evê hefsê li destê min bû em hatin Batmanê mala bavê min li wê. Em hatin wê ji wê derê mala bavê min wî şandin ku here Bismil ku li wê îş heye tê ji xwe re îş bikî kar bikî li wê. Wele ew çû ez jî hatim malê. Ez hatim malê dêmekî hat Bismil. Malikekî hebû, hatin mala me birin aniyên em hatin. Em hatin Bismil piştî ku me li Bismil man xaniyê kirîbû vir da wê da herom kirîbûn. Min digot filan kes de ji xwe re biçixule nabe ewa min çûn me keçika min biçûk bû deh 11 salî bû. Min wê jî bi xwe re dibir çû dişixulî. Min çûn çapê dikirin me pamû dida hev. Me wî hawayî kir. Hetanî wî şikilî. Piştî wî em çend salkî li wê man. Em îca lêxistin em çûn gundekî din. Em çûn gundekî din me got. Wextê me yê raya derket. Wextê ray derketin û ber mehela mala Aslana bû. Mehela mala Aslana bûn. Gotin hatin berê gotê Fexrî rayê xwe bidî me. Got na, got na tê li dîk xî. Got li dîk naxim got em kurmanc in ez ê bidim kurmanca. Got ez nadim tirka. Got ez nadim tirka em jî di xanîkî de ne. Ew xanî jî hê hesabê me maye em belaş tê de ne. Me pere daye yekî em tê de ne. Û wele hesabê me qediye got welehîn hûn ji bira hanê em êna xanî nadin we. Got em nadin we ew Merdan Oxlî hebû. Me ra dabû wî, ray dabû wî û rabû em çûn gundê wan. Em çûn gundê wan filan kes neçe, em nikarin gundê axaya filana bêvana em qebûl bikin, em ne hinkî ku wisa em serê xwe ji xelqê re deynin, em nikarim. Em jî ne herê tu feqîrî hema ez ne qîzeka ka bav beredaya me ez qîzeka bi nav û deng bûm bavê min eqrebayê min yano pir kî jî hê û hê jî kes behsa bavê min dike pir ew kê. Tu nekin got na em ê herin ka kes xanî nade me em ê herin wê ji xwe salekî çû şivaniya we dêr kir. Gavanî kir Ne'le Şeytan. Gavaniya wê derê kir. Me jî wextê me hat me sergîn çêkir. Me çûn balê go motorê bidî me em sergînê xwe bînin malê. Wî go lê wele tu bikî nîvî em ê bidin motorê. Tu nekî nîvî em nadin. Wî jî go madem kî wisa bira tev ji te re be. Û ku tu axa kî, tu sergînê ku em çêkiriye tu bikî nîvî. Reşta be em ji gundê wan derket. Em ji wê derketin, em çûn gundkî din. Werhasil em çûn gundkî dinê me li wê derê zarokê em hûr kin. Xebatçiyê min tin in. Şivaniya wê derkir, wî jî me xapa. Rokî yekî gundiyê me me nizanbû mît e. Hat mala me. Piştî hat mala me û ji me re got çi got kurê we ana ez gerîla me filan im bêvan im kurê we ana bayê nava nîv saetkî dûrî mala we tune filan bêvan. Me jî me got gerîla ye de nizanim me çi xeber da çi neda em nizanin lawikê min ê mezin Bir bin je çûn mala xwe. Bir mala lawikê min ê mezin çû wê der jî dî. Tertîfa malê dî me nizanbû mîtê. Piştî wî ku em hatin man çiqa qediya wisa ara kete navê. Rojekî min dî bûka min got dayo min got ha. Got wê Quranê got ew merivê ku hat mala me. Ku min dî cilê eskera lê bû û min dî di ber mala me de ewa di cemsa eskera de bû di ber mala me de çû. Û ku ew yê bûye hanêka ew ê ba min li ser me got ev ya mît bû. Min got te wî nas kir? Got erê wela min wî nas kir. Wî nas kir di wî heynî de jî Zilamê xwişka min jî kuştin. Ez hatim far wî anîn Diyarbekir em di hewara wî hatin. Ez li wê me xwişka min a mezin yani ortaya va dû min. Hat mala wan anîn Diyarbekir. Hatin anîn Diyarbekir. Min got haya te ji mala me heye tune. Got got mala te got dijmin avêtiye ser mala te. Ku ewa xar û paro kiriye, zagê te tev reviyane çolê da çûne û li wan bûye sibeh hinik jê hatine mala me, serê sibê jî keçika te hatiye wê biriye çûne gund. Ê wî hawayî. Demek ê min ê di nêka wîya jî hê neçiye wisa nava şehir e neçiye li wî digerin. Ev ya nizanin ev ya çiye derva ewî mîtî hatike ya çiye geriyaye mala kurê min jî Dizanibûye derî veke. Derî vekiriye û çûne hindir jî, hindir jî banda wî hebû, bandekî hebû ji min re tije kiribû evê ku wana hinda bûye çi. Got da bira vê banda min hediya be ji te re. Ew ê bandê biribûn û fotrafê lawikê min ê ku çûbû. Ev gî hanîka ev ê ew ku dîplemê bû jê kiribûn dêmekê sebîtiyê bû wî jî wisa hiştibû nebiribûn. Nebiribûn û wisa tişkî yano nedîtibûn tişkî di hundir de ne hebû ne herî. Wî şikilî dî êna lê xist gava kurik Ev ya êna ji mala me çû li dû re. Dîtiya çû ku golê wela ev yê hanê godayo mît bû. Wî xapand ku were ez ê te bim herim ba birayê te. Hava bû wî anî nava şer Bismil û xwe li berê da nedît ku da çep kir wî hinda ji berê xwe hinda kir. Xwe ji berê hinda kir godayo min goa ku wela ev ya mît bû. Û got wellahî ne Xwedê ew ê tişkî bê serê me. Got çû ji destê me me wî hindir da gebe cî nekir got çû. Got çû ew ê tişkî bîne serê me. Demekî jî cîranê me avêtin ser em jî li Far Diyarbekir bûn avêtin ser me. Cîran got wele viya kî be we nas dikir. Soyadiya we, navê we, bavê we, diya we, navê bûka we tev nas dikire. Viya kî be avê ser we. Ew jî lê xistibû reben û gotibû ka cîranê te yê çawa tu nizanî ku da çûnê. Wî jî gotibû heyra ez çi zanim, wele nizanim ku da çûnê. Mala min li jorê, mala wan jî li jêrê ye, de ka çûne ez çi zanim ku da çûnê. Û digole li min jî xistine, derba wan ez biketime nava ciya jî. Lawkê min carkî ji kêleka min girtibûn û biribûn çûn îskencekî pê kiribûn. Ev îskenca ku pê kiribûn ez hê jî nikarim wî gilgê îskenca wî ji min re behs kir. Got dayê got ez jî li dû çûm. Eynî ber dawetê dawetkî li ba me bû wî girtin mehela me nêzî me cîranê me. Tel kêleka hebûn kîmlika wî qermiçî bû awa kiribû û wele arama kirin kîmlika wî nihêrtin ama tevî wisa ew wî birin. Birin ez jî çûm. El dû çûm. Ji ma got dayê neyê ew min bibin min got kurê mala ez ê werim. Wî birin ez jî çûm ber qereqolê ez ew şev li wê mam heta sibê. Heta sibê li wê derê mam bû sibe wele wî berdan. Wî berdan hat malê, min got law çawa bû? Wî pir îskence kiribû. Got kirine nekire tişkî ne heviye ne li xwe danî. Weka ewladê min in cî ji xwe keçika min. Digot ev pîlketê xaniya lê dikin ev ê giran. Digot avêtin batikê min nava piyê min jî ma digotin rabe bimeşê. Min digot ez ê ça bimeşim. Got tevî wî jî digot serê min ewa didan ber dîwar û digot ji wê derê baz dan dan pihînê li pişta min dixistin serê min digot req li dîwar diket. Got wî hawayî li min kir. Serê xwe pêlî erdê kir. Du roj sê roya ew wisa dihatin mala me digeriyan. Ser hev. Êne heyata me nema li wê. Heyata me li wê nema. Kurê min ê mezin jî bû mehkûm. Navî wî jî kirin. Ê min got bayê demek de heb çûne. Ev ya çû ji xwe, ev ya jî here. Rabû mala xwe, milketê xwe, şîşê xwe min tev di embara tûnê de hişt. Me lê xist mala xwe anî em hatin. Em hatin vira Diyarbekir. Piştî ku em hatin Diyarbekir ev dû ji gotina we ketike me kilîta xwe da yekî gundiyê me. Min got erke yekî başê şereflî hebe ji xwe me malekî xaniyê ku bûk tê de bû me malê wê malkê belaş kiribûyê. Ew jî ji xwe reviya bûn koçbir bû. Nikaribûn kiriya bidin me wan belaş kiribû me bûka xwe anî siba xwe. Me got bira law qene erdê mane di embara dane diwirin diwirin bira biya ji xwe bikevê. Got law nikarin heqê av û ceylanê xwe bidin wekî dinê ka kirê ji we nasîn. Wele me wisa kir em gava hatin jê û hê tê de bûn. Min got ez ji wan re min got werim kevin viya. Ew yê hanê ka bira vala be hîç tişkî nabe. Got na wele got em nakevin wî got va em di viya dane. Got em ê tê de ma demekî kilîta me here minafiqekî heye ew jî nizane yê gundiyê me jî nizane mît e. Ew jî dibêje gune ne wa çûne Diyarbekir em giya hanê ka qene kirya bira bistîne bide li Diyarbekir de. Mêrik jî kilîtê dê dibê dawala madem kisa way de nas dikin bira bide. Nebî here yekî mît bikê. Evî mîtê hanê ka ev tiştê me yê ku tê de mabû ji xwe mala kurê me kiribiyê me nanîbû. Me got belkî em dîsa werin mala xwe. Şîşê me me kirîbû kiribû ji bo ku serê xaniyê em beton bikin. Ew wana te firotibûn. Darê titûnê hebûn tevekî şikandibû ji xwe dişewitandibûn. Ez jî çûm got ca bisekin ez herim ev yê ku ketiye xaniyê min çi mesele ye? Çî ke çima bi kiriya me nade me sebebî wî çi ye? Hela ez hatim ku va vê minafiqa ku wî kiriye ew jî li wê ye qîza wî jî li wê ye. Û wele min got law sebebê çi hûn kiriya me nadin me herê em û dijmin em li ber hev in ka ji min û we çi kiriye ji hev ku hûn kiriya me nadin me hûn ketine xaniyê me ev hûn darê me dişkênin hûn mala me tev te firotiye şîşê me tinin di hundir de ka wa şîşê min ê ku min aniye ji bo serê xanî em beton dikin ka şîş pê çi dikî ka şîş. Wisa jê re got, got heşa min got ji me re yaqişmişî gotina xebera nabe lê min got we xwe tê de bihar dike ez nikarim bibêjim tişkî jî. Min got halê min hewaleyê Xwedê be ana min got ji bo çi hûn wisa dikin bibêjin ji ma. Wele min dî jina mezin hinda bû du jinî wî bû. Eva dinê serê xwar kiriye kartola çêdike. Ewa ku wê kiriye xanî nas dikim me. Goya ku tişkî hindik jî digê me. Û min dî eva jina wî ya mezin min dî hinda bû. Hinda bû çû ew ji wê ne li wê ye. Min dî jinkê ku xatî min got ha. Ev ya ku wê kiriye xanî na jina wî ya biçûk. Ku xatî gunê min pir bi te tê. Ku vê zilmê li we kirine, ku dijmin jî li we kir, ku ev jî li we dikin heqaretê. Ku wellahîn ku minafiqa hêwiya min çû telefon bike, ku pûlês werin te bigirin bibêjin heta zariyê wê neyê em ber nadin. Ku bû deh cara tênê dibê gava kî ji wan hat, hûn dest bidin serê wê bikin hindir, zariyê em ê bênê wê bigirin heta zariyê wê bên teslîm bibin. Got tu guneyî got rabe lêxe here got vêya çû. Wele ez hatim ez hatim berjêr ez hatim serê qot bû ez hatim awa piçkî yek bû min dî texsîkî çû ber derî. Çû ber derî ez cema hatim şeqitîm tirîn hebû tirîn rast hema sekinandî bû îlhama Xwedê. Ez ketim tirînê min got çe ku got çe Diyarbekir. Ez ketim tirînê tirînê dan bilêta xwe birî ez hatim. Ez hatim telefonekî eva cîranê me ye dabû cîrana me ye wê derê. Wele min dît jinikê telefonê min kir. Ez çûm piçkê rûneniştim dî jinik telefon kir. Got hatî malê min got erê. Got wele bi wê Quranê kim. Got çawa tê de neqelibî. Got hatin devê derî texsiyê anîn hatin. Got li vê jina biçûk xistin wê bi kijika wê bi erdê re kaş kirin. Got gotin çima te dest nedaye serê te çima wê hiştiye herê. Got lê xistin got o wî tayî jî got pey te ketin. Got min got ya Rebbî wê neqefêlin nebînin wê. Got ez hatim têjin hazir bû ez ketim. Ez ketime wele dêmekî cîran dinêrin wisa ye cîran jî îmza avêtin filan kirin got ji wê xanî derxistin. Piştî xaniyê me ma ê de meşqa bêsîrî lê kiriye bi belengazî. Xaniyê me li wê ma kes neketê. Carekî ez û keçika xwe ya mezin û xwişka xwe em lê xistin hatin hefsê em jê man em camiya Efrînê de razan. Heta li me bû sibe em lê xistin çûn. Piştî wî jî em hatin Bûrdir, em îca li camiya Bûrdir de razan. Ez jî nizanim ez ewa tişkî bêqîmet kêr mêr kî bi xwe re dibim ez bim yano bajarê xerîb e ya tişkî ez dikim çeltê xwe bi xwe re dibim ez çûm yekî tirk hebû got xwişka min got em ê got em ê bên got jina min ne li mal e me bilêta dibirî ced got. Cana me dibir mala xwe, evê kurmanc li wê hebû me dibir mala xwe. Got ez ê we bim mala xwe, ez ê jî herim mala hevalê xwe. Jî min got çi dibe çi nabe meriv dizane Tirk e, meriv îtibariya meriv Tirka tê. Ez rabûm gola camî hebû me ji xwe li vir çû li mêj dikir ka merim camiyê. Ez çûm camiyê camî jî ketiye tamîlê. Pace macî wî jî rakirinê. Derî tenê pê ve heye, başqe tune ye. Te pace jê kirinê. Xalî malî tev li wê derê ne min jî xaliyê wî avê ser pacê û min xaliya raxist xwişkê xwe xwişka xwe û qîza xwe û zarok jî me re ne. Wan kir nava xaliyê pêça û ez jî ji xwe rûniştim, awa rûniştim. Heta li min bû sibê. Bû sibe min dî xwişka min rabû ku wî mala min şewitî, xwişka min tilpiyayî, tu rûniştî. Min got ez çi bikim? Got tu ranezayî, min got na wele ranezame. Got ez razî min çi min got be îtibarê bajarê xerîb e. Meriv dizane çi dibe çi nabe. Ez şiyar im qene ez mihafiza we dikim. Piştî wî çend sal 15 16 sala kurê min li xurbetê bû. 36 sala danê mîtê ajanê ku me nas dikir çû li wê de şikayet kir û 36 sal danê. Piştî 36 salî wî tam 25 salê kurê min e ana di girtîkê de ye. Wî çend sal kî anîn vira hanê ji ber rapor ji qelpê xwe nerehet e. Xûn û yaxa wî zêde ye. Qirka wî de tiştekî heye nizam ew çi ye. Ew jî wisa ne guvatêre çi ye nizanim. Û wî anîn vir û ji vir rakirin birin çûn Badirma. Avay ne ez dikarim herim, ne qeweta min heye. Heta niha emeklî miaşê min jî tune bû. Îsal sê çar sal e min emeklî miaş bi pera. Yaşê mêrik mezin bû. Xebata wî tune bû. Ez çûm bawiya, çûm bawiya, bawiya min mitehîta min royê wî temam nebûn, sed ro ma ew jî me bi pera û tevî eskeriya wî. Min kiriye êde emeklî miaşe ez ji wan re dişînim hepsê. Ez heqê ave, ceylane, wiyayê wiya dikim ancax dikim nakim ew ka me dernayê. Û ez nikarim herim. Îja ez pera dişînim. Sê sala jî ez gilî bikim derdê min aqede. Pirî ku min derd daye îskence dike heta min îskence bavê jî dike. Îja axir Xwedê Teala ji wan razî be ku vî tiştî kirin êne vê zilmê ana îja kes pîreka nikare zilma wisa bike. Wele li me kiriye heta tu bêjî mêr jî li me kiriye û mala bavê diya me jî li me kirine û ji xwe ez eva wan gilî bikim sê sala gilî naqede. Pirî îskenca ku bi me kirine û malê me xwarine û filanê ku bi me kirine. Îja çi bikim jiyana min min qet jiyana xwe nedikê. Yani tu bêjî min piçkî jiyanekî bi rûme dilkî rehet dîtibe qethan min nedike. Min dige nedike ewa ez nava jiyaneka din da me. Ez nizanim. Îja ez dibêm ji niha û pê va ji niha û pê va Rebbil Alemîn me dîtike her kes bira jiyanekî bi rûmet bibîne. Her kes bira Rebbil Alemîn siheteka xweş bide wan, jiyaneka bi rûmet bide her kesî. Dilê rehet bide wan. Wele min nediye. Îja gere însanê me gere bibînin. Ev ye layê min e. Ev layê min ê li hewsê de ye. Dema çayê de datînin û ji xwe re ji ma dişînin. Ev ye wa îsot e, ev ye top rihanê. Ev jî îsot e. Wana jî tev in, mala min şewitî. Em çûn ketin nava jibûnê xatirê zariyê xwe û gelê xwe me got yano vî hawayî em çûn ketin nava dayikê aşîtiyê jî me got jî em kevin aşîtîkî bi rûmet em bikin. Em vê jiyanê bikin qene van gela dîtine bira ev ê biçûk rabin vê zehmetê vê zorê nebînin zilmê nebînin. Em jî ketin nava wî wele êna vî hawayî Mayê ku bibêjî me ji xwe re kir. Em çûn em hatin girtin jî wele em ketin hepsê jî û dîsa jî li me xistin îskenca ku bi min kirin çaxa ku 94 de li vira hepsa Diyarbekir de dî dey hep qetil'am. Tê de çêkirin. Ewî dey heb qetil'amî ez wê çaxê ez ji başqa bikeve ez bûm kê dayikê evê Teyderê evê Teyderê evê girtiya. Em li el wê derê bûm me heta ew kê wan jî taziya wan jî me Teyderê de danî. Piştî wî em ji wî çûm eva Miyaderê, min Miyader jî min vekir. Her du ciya jî ewilî ez ketim navê min vekir. Teyder jî Miyader jî ewilî ez ketim navê min vekir. Û Xwedê ji wî vir da êna min ketinê ji xwe re. Me xebat kir û filan bêvan her tiştî bi me tiştê bi me bû me kir. Û ana jî ca wila ez evê pûlêsa em çûn ber derê xestê. Em çûn ber derê xestê berî wî em ketibûn birçîbûnê, ez ji birçîbûnê derketibûm, ez çûm ziyaretiya wan. Hevalekî ji min ew xwestibû, birxur xwestibû. Min jî bir çû ku ez ê bidimê. Jinka hevalê min got na were em herin pêşiya em ziyaretiya wan em ê herin wê malkê. Jî min got wele viya bi min re ye, te nizam qedexe ye ne qedexe ye, ecêb a. Ez jî nizanbûm ez çûm way pûlês li xwarê arama dikin. Arama dikin min jî keltê min hêrt got tu viya ku da dibî min got ez dibim hevalka min heye. Ez dibim ji hevalka xwe re. Piştî wisa ez hatim tey derê min ne got çelte deynim balê ez herim werim. Ez car tenê çûm jorê min got bisekine ecêba belkî viya taqîba min dike. Ey bêje ka tu viya xwanê dibî çî birçîbûnê dane dibin çin dixwin çawa dikin. E min jî vir mexsûs çûm jorê min got bisekine ez ê herim jorê belkî taqîba min bike bê. Ez hatim ji wê de derî ku ez herim kem derê partiyê partî wê çaxê li ofêsê bû. Ez ketimê kemê min dî Ji para de dûr dûr ez sekinîm. Sekinîm ez û wî em ketin ber hev me li hev xist. Wî li min da min jî lê da û gotina ji ma got min jî gotina jê re got wele başxan ji hundirê îlê derketin. Îlê derketin got çî ke çi qeriba min got wele hal û mesele ev e. Dedî ro çend ro berê em ketin 20 ro min tê de mabûn. Îca qeymişxûz me nas dike û ji min re got ka binê dibe ku. Û ji min re wa xeber çêrê min kiriye, min jî çêrê wî kiriye. Gotiye diya te heye, xwişkê te hene. Û ez wî ne. Piştî wisa dê me mane kir, em gava çûn ber derê xestê, min nas kir. Ez jî li ber derê ez û qomitanekî wan jî li ber hev in. Ewel kêleka ew kê ne ji miletê re dibêm dilîlî nekin û yano ew kîtiya nekin bisekinin. Şehîdê me hene di hundir de, filan hene, bêvan hene. Ez dibêm bisekinin, sakîn bin. Wisa dibêjim û carkî min dî yek ji wê de eyn ew evê ku ez û wî me şer kir. Ji wê de hat bîrde bîrde li min xist. Li min xist weka Xwedê min jî dest avêt ev re qirka wî, min jî dest avêt qirkê min ji dan. Wî li min xist û min ji dan, wî li min xist û min ji dan heta ka hesin destê min dabû ji destê min ket milê min şikand. Em hatin taqa pî miletê yano min birin çûn toxtor. Canê min reş e, bûye weka tenî maye, bûye milê min te'en bûye şikiyaye deriziye çi bûye jê bûye. Wela em hatin. O ji wî vir de êna min got wela hînê Xwedê îja ewilî ji ma got got tu ketî birçîbûnê tê dîsa bikeviyê. Min got e. Min got heta demlekî xûn canê min de hebe ez ê li rêya zariyê xwe bimeşim. Zariyê min ne yek e sê heb zariyê min tê danê. Wê çaxê yekî min ev yê min ê ku 25 sal e tê de ew li Bûrdir bû, di hevê min jî li vir tê de bûn. Ê min got ez ê qeviya hineka terka zariyê xwe dikim. Got wellahî ne ez ê bikim. Çi ye? Heta ku ez ziwa bibim bimirim ez wê çaxê nakim. Ez gava sax bim ez ê bikim. Û wele min û wan wisa qedexe kir li hevû dinê xist û filan kir. Vî şikilî hate serê me tu bibêjî. Êna vana hatin berdan carka nêka dû geriya kurê min gava ku berdan em çûn ber derê hefsê min got ka çima min kurê min bernadin golê eskerî nekiriye. Min jî min got eskerî kiriye çima hûn du cara pê eskerî dikin. Nebî deng çûbû kurkê jî kurkê jî derî çin berê dibê te eskerî kiriye dibê erê wî berdan got ez hatime Mal nizanbiye. Gotiye wela hînê Xwedê ez herim mala apê xwe wê çaxê di wê de bûne. Ku ne di wê de bin ez ê nizanim li bajarê bigerim. Ez ê herim ku derê. Wele hinkî sêrtî jî bi me re hebûn me wan anîbû ew dayikayî bû bavî bû me wan anî şîvê nan da wan min nan hazir kir anî ji wan re carkî min dî wan heme ket hundir. Ket hundir li hevû dinê şaş bûn kurê apî sêniyê ji destê min girt got ew ê sênî ji destê de bikeve. Ma wele ma carka nê li dû geriyan Min lawikê xwe şiyand. Qelpê min pîl tê de ye, astima min heye, guva têrê emeliyet kirîme, ji çava emeliyet kirîme, sê şeş care emeliyet bûme. Hema îro ez nikarim, ez ozirmîş dibim, ez dibim ya Rebî wele min xebata xwe wa nîvcû hiştike, ez gerekî min bikire heta ku aşîtî çêbibiya. Heta ku em tev bi hev re rabûna em jiyanekî bi rûmet bikira ku em sax bin. Bêjim çi wele wekî dinê ka ez nizanim û bimînin di xweşiyê de hûn her hebin înşallah. Xwedê alîkarê gênca be, Xwedê Teala dostê gênca be înşallah. Xwedê bi wan re be, Xwedê wan xelas bike, Xwedê perda xwe bide ser temamî însanê bi şeref û bi namûs.